Doh şanda Rûsya ya ku ji her yek ji cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sêrgî Vêrşînîn û rewişkarê şanderê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê Vîtalî Noumkîn û şanderê taybet yê Serokê Rûsyê Alexander Lavrentîv li gel hejmareke pispor pêk tê gehe Sûçî da ku beşdariyê di gera dehan ya Astana derbarî Sûriyê li gel nûnerên her du welatên Tirkiye û Îran û her du şandên rejîma Esed û opozisyona Sûriyê bikin. Malpera Rûsya Lyome belav kiriye ku tê pêşbînîkirin ku danûstandinên Astana di gera xwe dehan de li Sûçî tekeziyê li ser encamên dawî ji proseyên jinavbirina terorê li Sûriyê serbarî gengeşeya rewşa mirovî bi taybetî rewşa derbeder û girtiyan bikin. Yek ji endamên şanda Rûsî ji ajansa Novîstî ya Rûsî re ragihand ku gera dehan ji danûstandinên Astana wê mîna gerên berê be ango wê danûstandinên asayî be. Serbar kir ku wê di vê gerê de hemû pirsan di çarçoveya pêşhateyên dawiyên ku li ser erdê rû dane li Sûriyê gengeşe bikin û got ji ber ku wê nûnerek ji Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan wê beşdariyê di vê gerê de bike bê ku şanderê navdewletiyê yê taybet ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura beşdar bibe ew ê proseya vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê wan gengeşe bikin. Heman malpera Rûsî da zanîn ku pêşbîniya bêhtir ew e ku cîgirên wezîrên derve yên her sê welatên gerentor Rûsya û Îran û Tirkiyê nûneratiya gera dehan ya danûstandinên Astana bikin. Lê de Mistura wê nûneratiya Netewên Yekgirtî bike bi amadebûna tîmekê ji pisporên navdewletî ji bo peydakirina piştevaniyeke teknîkî ji her sê welatên gerenton re. Nexasim derbarî doseya girtiyan. Şanderê Rûsî yê di Netewên Yekgirtî de li Cinêfê Gînadî Gatîlov beriya niha ragihandibû ku wê di vê gera nû de danûstandinên taybet bi şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura re hebe. Biryar e îro duşemê danûstandinên Astana 10 derbarî Sûriyê li Sûçiyê dest pê bike û hejmareke hevdîtinên girtî li ser asta pisporan were pêkanîn.